Eyra ber maye xewnê Kurd zaman Naşikê û danayê to bê zeman. Naşikê û danayê to bê zeman. Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan. Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Bab xwîn neşîn dikin tacê cîhan. Bab xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda. Can feda ne can feda her can feda Bînerên xweşvî temaşevanên hêja û delal êvar baş. Îro em ê xeleka yekemîn ji bernameya xwe vedenga awazan di pencereya Yekîtiya Giştî ya rewşenbîr ya nivîskar û rojnamevanên Kurd li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Sûriyê Peyv TV re pêşkêşî we bikin. Di vê pencereyê re em ê hewl bidin ku ronahiyê bidine ser hunerê Kurdî û hunermendên Kurd û em ê hewl bidin jî ku her heftî yan jî her du heftiya hunermendek yan jî gulek bi bêhn ji bexçeyekî cuda ji bajarê Kurdistanê bikine mêvan û bi hev re bikevine danûstandinê û hunerê wî hunerê Kurdî çi cem heye çi rexnîne li we bidine naskirin. Û em bi hêvî me ya herî gerek em bikarin giring em û hûn demek xweş li gorî dilê we bi hev re derbas bikin. Û heger ku derfetê we hebe yek dilxwazê me yek dilxwazê Peyv TV ku bikaribin vê xelekê li ser Facebooka xwe ji me re wek Almana gotin tayl bikin wekî Kurda jî gotin belav bikin û yan jî wek Ereb gotin neşir bikin bineşirînin. Em ê gelek spasiya we dikin. Hinekî ji mala we ava bêguman. Belê îro mêvana me hunermendek gelek hêja ye û xwedan erke û gelek xwedan berhemên hêja jî çêkirine lê mixabin gelek ronahiya ragehênê ser kêm e. Ez ê kurte jiyana wê ya jîne nîgariya wê bi welê bi kurtasî ji we re bêjim. Cemîla Pîrê di gundê Dekşûriyê nêzîkî Qamişlo ji dayik bûye û paşê bar kirine çûne Qamişlo li wir nişteçî bûne û li wir her sê beşên xwendina xwe ya seretayî û navend û lîse yan jî sanewî li wir qedandiye û paşê berdewamiya xwendina xwe kiriye tevlî Înstîtûta Perwerdekirina perwerdeya fêr. Fêrkeran an jî mamosteyan bûye lê mixabin ji ber stranê kurdî digotin û çalakiyê wê yê hunerî yê zimanê kurdî hebûn wekî em hemî dizanin li Rojavayê Kurdistanê û hemî dagirkerên Kurdistanê ev tiştê he qedexe ne yan jî bihayê wê tê danîn. Ji ber vê yekê xwendina xwe ya ku înstîtûtê Salekî dewimîne û paşê wê disekinînin. Ji bo ku me gotî meselê emnî yan jî ewlekarî. Te di vir de tevlî van tişta jî di ew tevlî gelek festîval û aheng û û çalakiyên hunerî li Qamişlo yan jî li Rojhilat Rojavayê Kurdistanê bûye û xwedan wek me gotî berhem in xwedan erkek baş e. Di vir de hêjayê gotinê ye jî ku wê di kom wekî endam di koma Xelat de û di koma Mîdya de jî xebatê xwe kirine û berhemekî CD ye nizanim kasêt e muhim berhemekî xwe yê hunerî jî çêkiriye li wir tomar kiriye ji deh strana pêk tê. Bêguman em ê ji wê bipirsin gelo ka Kê alîkariya te kiriye, kê piştgiriya te kiriye, kê awaz û gotin ji te re nivîsîne, em ê hemiyê bi hewl bidin ku bînin ser zimên. Dika em ê xêrhatina mêvana xwe ya hêja bikin. Cemîla Xan, êvar baş, bi xêr hatî. Êvar baş, êvar baş kak Nîzar, ser serê min, ser çavê min. Wey çavê te sax be. Ez hêvî me ku min tu baş dabî naskirin, tu xwe bereketa Xwedê ser te be tu tê naskirin aliyê hunerî. Sax be, gelek spas. Belê, te dîtinê te ser vê gotinê me hene, tune ne, tu çi dibêjî, çi nabêjî? Te her yanî wilo te tiştekê me kiriye. Sax be, gelek spas. Gelek baş e, em bikaribin werê bidin gelekî baş bê. Gelo ez ê wek pirsa yekem ev wek jinekî Kurd, wekî keçek çalak dema xwe de kete hunerê kirî, tevî tu di civata Kurd de ez nabêjim wisa ye lê deh salê dawiyê ne wekî deh salê ji berî wê ne. 20 salê vê dawiyê ne wekî 20 salê ji berî wê ne. Wekî jinekê Kurd daketî meydana hunerê. Gelo astengiyên civakî yê malbatî ji te re tune bîn? Tu dikarî ji me re bidî xuyakirin vê meseleyê hinekî wek me gotî ji ser ji tecrûba xwe ser Tenha te got ji xwe destpêkê de êvara we teva bi xêr ji hemû temaşevana re. Tenha te got deh salê çûyî ne wekî ê Salê deh salê berî tir bûm bêje mixabin ême em deh salê berê em hatin ê berêtir em hatin çaxê go yanî me distrand dem tiqabwa de me strand me distrand cumhurê me newêrîbû çepka bidê wextê go fî hal tefaul kiribana bi me re me strandibana. Helbet astengî gelek gelek hebûn. Yanî çi ê civakî, ê malbatî, ê hikûmetê, yê ekonomî ev tev de di nav hev de yanî weke malbatî ha kerem ke bêje kerem ke. Kerem na tu temam bike min ê behsa dewletê bikira li vir de ew jî beşek ya pirsa me ye. Min ê wisa tu ji xwe astengiyê civatî û malbatê heger ku hebin tu ji me re behs bikî. Paşê jî ê dewletê meseleyê ewlekariyê. Tamam. Kerem. Çê dibe. Yê malbatî meselen bavê min pir hej dengê min dikir. Û gelek cara dihat digot em digot kaka çamor ji min re bistrêne. Min distrand digiriya. Kêfa wî dihat. Bes ji civakê meselen newêrîbû bes newêrîbû bêje bê keça min re here wela bistrêne. Here ser mesrehekê û bistrêne. Yanî ev tesîra civakê zanîbû ino jin nika ne serbest e wilo bistrêne. Ev yek jî û Belê. Aliyê ewlekarî, aliyê dewletê de tu welê astengî zehmetî dîtin gelo? Tevî me behsê kir me got înstîtûtê Çawa yanî meselan ez ez destpêka xwe de yanî me ez hadiseke biçûçik bêjim. Belê kerem. Tu mueskerê. Sefê diha muesker heye. Tu pay wê re tu derbas dibe saleke dî yanî. Di muesker de min stranek kurmancî got. Te dî wextê çê mueskerê sefê diha tu diçê te dibin pale ya nîska yan tiştekî elmuhim strana Xezal Xezal ya Şivan min got di nav hevalê xwe de min got. Kêfa wa hat ê muderib hat got ka ez dixwazim tu eyn vê stranê bibêjî. Min straneke dî min xwest ez bêjim ez zanim got qedexe ye bi kurdî. Got na ka vê ez vê stranê bi xwe dixwazim. Kêfa xwe anî sal qulub digot em got ka vêce vêce êdî dawa min kir ino ez di ahengê munasebatê wa de sen ê Hizbil Ba's û nizanim çi ev munasebata ê medresê. Ez bêjim min got ez nikarim yanî. Vî tiştî çê nabe yanî ez hem ji Hizbil Ba's re bistrêm çê nabe. Ê dest bi mudayeqata ji min re kirin vêce. Dest bi mudayeqata ji min re kirin hetanî min bakalorya jî xilas kir mehed e'dad muelimîn wê çaxê xet bin navê min xistin û û ez fesil bûm. Min xwendina xwe min pir hiş xwendina xwe dikir. Û ya di dua jî erê yanî weke dibê musteqbelekî sax yê min winda kirin. Ya di dua jî meselen carekî min aheng ew ma hunermend Şadî Xalidî bû, Dilxwaz Behlewî bû. Me haziriya ahengekê kir. Terxîs jê re diva. Negotin na hetanî piştî ku dawe jî belav bûn û halo. Negotin na hetanî dawî şeva wê nake ku çênabe hûn derkevin. Çênabe. Rêdan nedan we. Rêdan nedan. Na rê nedan. Û wekî dî wêje ez di yanî çalakiyê min bi koma re bi ahengî kurdî re hemû di qebûa de bûn di hewşê girtî de bûn ah wilo bûn. Belê. Baş e ama hûn nekirine tu hefsa tu zîndana da tiştê we zî pêda bûn. Hala mala mala wan aliyekê da hinekî ava. Baş e hinek te ronî da ser vê meselê ronahî. Di ji min re rastî gelekî giring e, gelekî pêwîst e jî muhim e. Mirov zanibe her hunermendek di kî temenî de, di kî emrî de Ew em bêjin tovê hunerê pê re hişîn çêbûye, zarokiya wî de bîra te tê tiştek wiha ji te re bûye wekî vebereqandinek, lem'eyek û wekî bingeheke û tu ser wê hunera xwe şopandiye û tu em bêjin ew atmosferê, ew ew muhîtê dora te yê bandorek wisa te lêsiye û û ew rihê talintê, mewhîbê bi te re xwe çêbûye. Tu dikarî di bîra te tê tiştên wisa? Tiştê ku li bîra min tê weke yanî yanî heger tu dibêjê eno dendika pêşî bizra pêşî yanî ya ku min min jê hez kir eno ez dixwe zanim eno min hej hunerê dikim yan strana dikim weke xewnekê tê bîra min li gund li Dekşûrî Malek li pêşiya gund hebû. Ew mal daymen em zarok berî ez herim medresê, berî ez herim dibistanê. Yanî emrê berî şeş sala. Ew mal tim museceleke wa hebû, şibakeke wa li pişt malê hebû yanî. Ne li pêşiya malê, li pişt malê şibake dîwar de. Min Stran sê stran hebûn tim di deynana ser dubare dikirin. Yek jê ya Eyşe Şan, yek jê Um Kelsûm bû û yek jê Mihemed Erfê Cizîrî bû. Ez di nav va zaroka de ez çûm ji xwe li pişt wê li bin wê şibakê re aliyê derve ve ji xwe re dirûniştim ji xwe re guhdar dikir. Wê çaxê hezkirineke min hebû bes min nizanîbû wela tiştekî taybet e bi min û ez Piştî wê re bavê min mala me bira Qamişlo. Li wir li wir min dest bi dibistanê kir îptîdaî yanî destpêka xwe de ez çûm. Di emrê 11 salî de Stran me mihrecan çêkirin, musabeqe çêkirin û ka dengekî xweş e ez ser mustewa Hesekê derketim, muhafaza Hesekê. Ez derketim bi dengê xwe û ji wê jî ez çûm belav bûm, ca ez çûm Reqa û ez çûm carayeke mîn derketim ser mesreh Merkez Seqafî. Li wir min stranê dirêj gotin yanî weka. Taban me bi erebî digot wê çaxê biçûk bûn yanî di riya medresê re ye bi îtîbar. Weke ehinnu îla xubzî ummî beyne rîta we uyûnî bunduqîye me ev gotin. Lê tiştekî wê çaxê emrê min 11 salî bû bes tiştekî wilo balkêş bi min re çêbû. Mamosteyê ku em dideribandin ser mesrehê ya Merkez Seqafî Me skeçek çêdikir. Skeçek çêdikir ji bo Sabra û Şatîla wê çaxê. Musecela hînakê ew musîqa ku deynabû serê. Bê hemdî xwe çû ser straneke şivan. Welat û Kurdistan mana matmayî man man behtî û weke tiştekî nû cerîmetek kirin. Yê me kêfa me hat. Ez û birayê xwe wa bûn çend zarokê kurmanc ewlo em kê zaten hemû kurmanc bûn. Em kêfa me hatin û ew stran pê ket û ê wa ew bûne weke tiştekê nû cemidîn. Wê çaxê yanî tiştek di hin dirwê min de ez êşiyam çima. Wê çaxê nû re ez li hewya xwe kurdî vêce ez geriya min û na. Û te berê xwe da strana kurdî. Min berê xwe da strana kurdî de komê kurdî. Ez bibore ez ê vê xêrhatina Erdewan bikim û bila em ê bi hev re klîpa Efrînê jî temaşe bikin. Ez li vir hêjayek ku gotinê ye li pişt perdê ser kontrolê mamosta Ebdul Erdewan Baqî Ebdulbaqî Huseynî û mamosta Xurşîd Elwî ew ji me re kontrol dikin mala we ava û me re diwestin. Erdogan bi xêrhatina te jî dikim. Tu jî Ew hes nake bes ez dibêjimê de ew dibêje êvara. Mom ji bo navê wê ez dibêjim navê te ye kurê te ye ez xêrhatina wî dikim û muzîsyene baş e em ê ser wî jî biaxivin. Ser çavê min. Ewey tu sax bê û heger ku bavê Manî mamosta Ebdulbaqî Ebdulbaqî Huseynî heger ku klîpa Efrînê ji me re amade bikin ê baş be. Hegî ne amade bin dikarin pirsek dî bikin. Nexwest gelek temaşevanê me me re biwestin. Dîsa ez dubare dikim ez ê tim dubare bikim temaşevanên hêja hî bikaribin ku me re vê xeleka hevbeş belav bikin ê baş be taylin bikin û yan jî bineşirînin em ê gelek memnûn bin. Kulîlkavê sibata sar sibata bi xêr Efrîna min. Kulîlkavê sibata sar sibata bi xêr Efrîna min. Ji birînên te roj baş Efrîna min. Ji bo birînên te roj baş Efrîna min. Ji bo dayika dilkovan roj baş Ji bo wan dar û çiyan roj baş. Ji bo dayika dilkovan roj baş Ji bo wan dar û çiyan roj baş Ji bo birînên te roj baş Efrîna min Ji bo birînên te roj baş Efrîna min. Ji bo wan çavên zuwa roj baş bo zeytûn û berowa roj baş. Ji bo stêrkên rijiyayê roj baş Ji bo zeriyên wendayê roj baş Ji bo birînên te roj baş Efrîna min ji bo birînên te roj baş Efrîna min. Ji bo kolanên te roj baş Ji bo dar û çemên te roj baş Ji bo ava zirakê roj baş Ji bo girê endarê roj baş Ji bo birînên te roj baş Efrîna min ji bo birînên te roj baş Efrîna min. Gelek spas keda we hêja bî seheta we xweş. Tu nabêjî min ev awaz û gotinê kê bî? Kê awaz û gotin çêkirî? Bigure. Gotin yê mamoste Kerîmo Can Kerîmo. Ok. Ez deqakê min gotineke bi Swêdî got. Û awaz yê Kawa Mehmûd, hunermend Kawa Mehmûd. Destê we hemiye sax bin û yê ku te ra jî dijê hunermend. Sîpan Efrînî ew jî huner ya te jî xweş. Belê. Em hatina hemî temaşevana bi xêr û xweşî dikin û em gelek şad bin ku tevlî me dibin û pirsê wan jî hebin dikarin bikin heger derfet hebe û em ê bersivê wan jî bidin bêguman. Tu di em ê hewl bidin her du sê pirsa tu stranekî bêjê baştir e ji bo miletê me belê neweste me re. Di wekî ku di jiyana her hunermendekî de gelek faktor hene, gelek ewamil hene rolê dilehîzin ser mirov, ser mirov yan derûniya û nefsiya mirov ew ê mirov û ser hunera û çêkirina hunerê mirov gî meselen wek me berî niha gotî bandora civatê yan jî bandora hunermendan yan jî bandora dengbêjên dora mo gelo di serboriya te de tecrûba te de ev tu ketî bi bandora va her sê tişta de heger yek ji wa bi di do ji wa bi yan sê ji wa bin wek me gotî civat û hunermend û dengbêjên herêmê tu ketî bin tesîra wan de bandora wan de. Bin tesîr ekîd e ekîd ew e serê 100% yanî her me ji yanî em ji kaniya ê dora xwe yanî kesê berî me ê ku bi rastî medrese bûn gelekî di rojava de jî û dervê rojava yanî Em ê werin ser wê pirsê. Em ê werin ser wê pirsê. Tamam. Belê kerem kir. Bes li gor pirsa te yanî eno min ji kî tesîra kî hunermenda wana kê li min bûye geleka yanî ê ku li cem me hebûn nav navdar gelek yanî meselan Mihemed Elî Şakir, Mihemed Şêxo ev kesê ku Seîd Yûsuf hebû ev yanî me li hemûka guhdar dikir tevlî min Eyaz û Erdewan wan jî min guhdar dikir û yê herî kevin jî weke Fadlê Cizîrî weke Ebdulezîzê Simê ez hatim ez gelekî hez botanî dikim. Min got min pirsayekî ji wê jî ji te bikim belê. Tamam. Di tu xilas? Ez naxwazim te bibirim. Na na. Belê di wek gotî girêdayî vê ve wek niha te gotî min got min pirsê ji te bikin gelo ji serkaniya kî hunermendî yê ku awaz çêdikirin yan jî helbestvanê ku helbest çêdikirin te bêhtir ji serkaniya kî ji wa vexwariye? Wekî bêjin ji neb'a kî te vexwariye, ji kaniya kî te vexwariye. Yê ku Alîkariya te kirine. Alîkariya min kirin serek de hunermendê mezin yê nemir Mihemed Elî Şakir. Ew ê alîkariya min kir û stranekî wî heye ya kê te hîn kir belkî nakî boşênin jî. Û û ez navê stranê xwe zê bêjim ji bo ku ez yeke yeke zanibim kî ji min re çêkir û alîkariya min kiriye. Beşê beşê duyemîn bibore yê pirsa min jî ev e. Min ê gote te behsa sêdiya xwe bike ji me re kî alîkariya te kiriye û yê kî ne. Kerem kir. Erê. Sêdiya te kasêt e belê. Kasêt bû. Belê. Me hewlan de CD. Yek jê Mestana navê Mestana ya Melayê Cizîrî bû gotin û awaz yê Hesen Berzencî apê zarokê min. Û du sê stran hene yek jê Lawiko û yek Siyamend û Xec û yek jê Gula Kurdistan ev hemû ê mamoste Haşim Mûsa ew jî ji rexê Dêrkê ye. Haşim Mûsa ez silavê xwe gelekî silav û rêzê xwe jê re dişînim leano ev însan ê di bîdayeta min de destpêka min de ew gelekî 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 alîkariya min kiriye. Ev însan erê û tisavê û Mihemed Elî me Şakir me got û teşiya min teşiya min evaya folklora Belê. Teşî rêz û yek jê ya Nesrîn Şêrwan a. Nesrîn Şêrwan ew jî ji xwe marûf e. Belê. Nasdar e. Û mewala ay wênakê. Û Seydiko ya Fadilê Cizîrî ew jî min gotiye. Yanî deh stran bûn ev yek got di yek kasetê de min çêkirine. Belê. Hêjayê gotinê Seydiko yek ji destanên stranên Botanê ye. Gelek hunermenda, gelek dengbêja gotine û gelekî xweş e jî rastî. Belê kerem bike. Hêjmarek taybet ku stranê ku xwe te kom kirî, ededek hêjmarek taybet ber çavê te heye. Yê tomarkirî û ne tomar yê tomarkirî jî baş e tu bêjî ne tomarkirî jî ji bo temaşevan berhemê te zanibin. Belê kerem bike. Yê tomarkirî teqrîba 20 ta 25 heye. Min min çêkirina. Yê bes yê yê li ber dest jî ê ku min belav nekirine nihakê hene û yê ku min bi xwe çêkirî ew jî li cem min hene. Yanî bi rastî ê ku min çêkirî min nejimartine ji qasim. Sevê dî wan me ededê wan ji te re got. Û yê berdest jî yê ku min çêkirine nihakê ez yê Yanî weka kokteylekî folklorî ye, yek jê sê çar stranê folklorî tê de hene ew min ez di wa de kar dikim û yek jê bi navê te çi bir û te çi hêla ew hazir e. Bes ez klîpê jê re çê bikim û Evînî ye. Ew ev in. Evînî ye. Û evînî ye te çi bir û te çi hêla. Ser jiyanê ye. Yanî bi jiyanê re diaxivê te çi bir û te çi hêla. Belê. Wek civakî tê kar. Tu dikarî werê stranekî zindî ji me re bêjî? Live, bi dengê xwe, bi dengê muzîkê tu çawa dibînî? Tamam. Bira Eger tu amade bî, eger tu ne amade me pirsa bikin. Em naxwazim temaşevanê me bêhna wa teng bin ji me. Em dilê wan nehêlin. Tamam. Belê. Ez stranekî ya xwe bêjim ya mestana. Stranî xwe bêje, ku tu kêfa xwe yî, ya te bê ya Erdogan bê ya kê bê ne pirsgirêka me ye. Em dixwazin dengê te bibihîzin, dengê te yê xweş. Tamam. Em çi bêjin kurim? Bes wextê fi hal tu bêjê wê deng werê ne wala ev? Tamam. Ê baş. Tamam. Ev stran ya mestana ya ya Melayê Cizîrî ye. Aha, belê. Awaz ya Hesen Berzenc. Hesen Berzenc. Mestan noş noş Berqef bi caman hat coş Mestane mestan noş noş Berqef bi caman hat coş Ma dê bimîne kes li hoş Wextê ku bên dor dane reqs. سلوى قد خمري لو كملي مستانة سلوى سهر قد خمري لو كملي مستانة رقص والصحبة قابلي ببيت رقص والصحبة قابلي ببيت رقص. الله. صحبة بسازان هات ساز بموجي دریای راز. صحبت بسازان هات ساز بموجي دریای راز. ده دل جنوبا مجاز وكشتي سكان رقص. ده دل جنوبا مجاز وكشتي سكان رقص. Wey destê we sax û Yê te destê saxtir. Tiliyê Erdogan her sax be. Vir ez ê hingî Erdogan xweş kir. û rastî mûsîqe jî muzîka wî jî li gorî wek em dibêjin qeraetê Melayê Cizerî bi rastî werê wî çarçova olî dabî. Ez dixwazim ber tiştekî bêjim hunermendekî yê me yê gelek gelek hêja û xwedî berhem û xwedî karek hêjayî Nuha Diyab hunermendekî gelek gelekî afirênerek hêja ye. Li ser Erdogan tiştek got. Min cara yekê ez Erdogan dibînim xwedî emrek dirêj bidiyê. Xwedê sax be gelek spas. Çi got? Dibêje Erdogan orkvanek profesyonel awayekî gelekî xweş lê dide solo muzîkê û bingehê bi rastî tiştekî nû hevva gêrê didê û didê temaşevan yê guhdarê xwe. Ne wekî gelek ez ne ji ewa wan dişkînim ev tiştê he kêm kêm nava me Kurda de taybet hune orkvanê şahiya yê daweta wan em vê tiştê gelkî gelkî kêm sedê yek di dûna wan de dibînin yan nabînin. Saeta Erdogan xweş û hêvî me hûn hevre belê kereb. Ya te xweştir û min dixwest Erdogan va gotinê te bibihîze. Yani mixabin na ew bes di guhê min tenê de ye û deng nake ew ser bes orgê ye. Dixwest me tişta ew Belê. Piştre erê carekê dî temaşe bike. Saeta te wî her du xweş rastî. Ya te ez dixwazim vê tiştî ha tamam ke. Kerem ki na na tu bêje. Dixwazim dengê te bikim. Ez min dixwest ez bêjim ino Erdogan. Belê. Ji ber ku. Wextê tê bîra min ev stranê ku nihakî gulê dixe erdew. Ya wa hat. Dengê wî tê ama dengê me nake belê. Erê hez. Mamosta ez dengê te nakim. Silav û rêz ji te re û ji hemû temaşevanê re. Dibêje silav û rêz bo temaşevana hemûya a tamam baş e gelek baş e. Min xwest ez bêjim min Erdewan halo bû ji ber di piçûçkaya xwe de wextê min mesela min prova dikir ser stranê xwe yan ew wînakê şeirê Melayê Cizîrî hafiz dikirin. Ew wînakê yanî wextê ku em hatin vê Swêdê cere yanî ewel ahengê em derketin me orgek kete nav desta de org ket nav destî de cih de yanî lê xist û bi min re derket ahenga te digo belkî ev çend salî nake lê dixê. Yanî ser hunerekî paqij hatiye xwedîkirin. Guhê wî paqij e Erdewan. Bijî, her bijî. Rêzdar Husên Husên li ber çavê min e bes gelkî dirêj nivîsiye, postek nivîsiye, bêje cara yekemîn min dengê vê hunermenda hêja bihîst, taban behsa te dike bêguman, bêje dengê wê ez birim nava bixçe û deng nava perperîka û nava faraşînan û ez yanî kirime cîhanekî wisa xweş û behiştî de. Û gelek tiştê dî gotibû rastî ez têr negihan bixwînim. Ji te re Rêzdar Husên nivîsî vê Gelek gelek spasiya gelek spasiya mamoste Hisên Hisên dikim ser vê Belê. Yenî. Rêzdar Nûhat Diyab hunermendê hêja me behsa wî kir hat. Bi sê rêz û silavê me ji te re hene û ji hemî kesê ku niha bi me re bêguman navê kesî dibêje gelkî tiştê ku tesîra xwe li me bikirî ev tiliyên heyî yên afirêner yên mubda yên Erdewan û leysoka wî û erdî û ewê dî yê muzîkê ku deynê ez gelekî kêfa min jê re hatiye. Rastî şahada Rêzdar Nûhat ez gelekî em hevalê hev in bi awayekî profesyonel wek ku nivîsê lê daye lê didê ji bilî yê şahî û daweta. Nûhat mirovekî zanistê muzîkê ye, dişopînê muzîkê Muzîsyenê mezin yê nava ereba û yên derê dî jî nuha dişopîne ji xwe re çandek, seqafetek wiha taybet çêkiriye û bêguman jî awaz û gotinê wî, awazên wî tiştên taybet in. Ez bawer im heger ku te got Perçen stranê wî gotibin tu ji me re bêjî baş e. Carkê yek nîşa min da ez dirêj nakim. Min divê tu dengê te bikim. Stranekî gotinê min in û awazê nuha din rastî min carekê piştî çend roja dengê te raşand. Ya min got min got nakevê ez nikarim bawer bikim yek were vê lezbûnê vê sureta he stranekî te bê muzîk cida li te vegerînê vê vê xweşbûna he rastî ez min jê re got ev gotin. Kerem ke tê çi bigotin. Sawê ser mamoste Nuhat û mamoste Husên û her tu jî û her wisa kak Nîsar û hunermend Adil Feqa jî. Yanî ev însanê ku rojane li min dipirsin, rojane dibêjin min ka te çi kir, rojane dibêjin min ka tu gihayî ku derê, tu gihayî kîja astê, ez em dixwazin tu derkevê, em dixwazin yanî tiştek li cem te heye divê derkevê yanî Ez spasiya we teva dikim. Bi rastî ez yanî ji wilo pê de ez nizanim çi bêjim va kesê ku derbarê min re wilo va axiftinê xweş dikin û yanî spasiya we teva bi hev we dikim û çi kesê ku li me temaşe jî dike. Belê her bijî. Di vir de ez ê vê jî tiştê jî bêjim û dîsa werê stranekî çingî hinek temaşevan dinivîsin bêje hema her çend kêliya hîn stranekî bêjin ê baş bê. Niha yekî jî mamostayekî birakî temaşevanekî hêja got ez strana kevokê jê dixwazim nizanim strana kevokê çi ye yan jî te gotiye strana kevokê yan jî tiştek wisa nivîsîbî. Heger ku Dikevok ha. Babê malê bikaribe ji me re vê pirsê vegerînê baş bê. Ew heger Du kevok hene. Yek jê ya Eyaz e bixwîne kevokê. Strana kevokê jê dixwazim. Ez kevok im ez kevok im lê lê. Belê. Xwedê gotiye ez daxwaza straneke bo gêjê dikim. Veka mebesta wî, meqseda wî çi ye ez nizanim. A, min dixwest a, yek deqeke tenê min mamoste van hakê navê wî li cem min derket mamoste Ridwan Xorsî. Ez wî jî gelek gelek spas dikim. Ez dixwazim vê a erê. Mamostayekî me yê hêja ye, birakî ezîz e û hunermendek hêja ye. Hêja ye ji ber gelek cara stran ji min re şiyandine û gelek cara yanî ewî jî xwestiye no ez pêş kevim, ez derkevim, ez bêjim yanî. Em evên bêguman camêr û qenc li hemî derê hene silê sed ez wê ji bo kêmasiyê nexme tu aliyê kesê dî de. Em hinekî xumaliyek taybet li hêla me miletê herêma Dêrikê heye. Werê esalet yanî xumaliyek wisa taybet heye. Em ji dil çine hevalê xwe û rastî ev çend hevalê me nû behsa we kirî mirovin afirêner in, mirovin mubde in û Kak Ridwan jî û bêguman Nûhat stranên wan yên taybet hene, awazên wan hene û ez dibêjim tu yê nexwe 100%. Pişta te bila germ bê ji van meseleyê. Ez her yanî her ez wilo yanî hestê min ew e no pişta min germ e rast e. Çiyayê Cûdî muqabîlê me ye û pişta te jî bila çiyayê Cûdî be yanî natirse. Yek mamoste Edîb Seyfedî jî dibêje silav û rêzê min jî û belê û hezkiriyê min jî ji hunermenda me ya hêja re û dengê wê yê xweş yê ku em li bendê wê heye. Mamoste Sedîq Şirnexî jî bêjê gotin xweş dibin, bi awaz dibin, bi gotinên xweş û helbestên xweş yên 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 xumal yê esîl yanî. Belê. Ez dixwazim vir tiştekî taybet ser te bêjim. Di gelek komentar ji me re tên. Di çi heye ew gotin, Mamosta Nûhat dengê te nîşa muzîsyenek gelek bilind ê ku erebê Kuwêtê kiriye. Ewî jî navbêna xwe û min de got ez jî ji te re dibêjim. Ez jî temaşevana re dibêjim rastî. Ev cara yekê ye em hev jî nas dikin. Ez gelek şa û kêfxweş dibim. Dibêje ku ev kesa he, ev hunermenda he Cemîla ku li ser xwe raweste, guhê xwe bide xwe û piştgirê wê hebin hunermendên hêja. Ev hunermenda he bi stranên xwe, bi dengê xwe yê xweş yê ku yê ku edaê wê yanî yan jî çi dibêjinê eda bi seraqet kurdî dibêjinê seraqet û hin dibêjin jî qeraet seraqetê xwe yanî edaa xwe û pêlpêlokê dengê xwe û û derketinên dengê xwe, mexaricên deng. Bêje gelek gelek tiştekî taybet e dengê Rêzdar Cemîla. Ji ber vê yekê heger ku xwedîn lê derkevin û xwedanê wê hebin ew jî ser xwe raweste bikarê baş hilbijêrê ê nekîmî Feyroza Ereba be. Feyroza Ereba. Û rastî ez wî baş dişopînim hunermendek bi rastî jî ser xwe re ye. Û kerem ke tu çi dibêje vê derbarê vê de? Pê dîtina Ez dibêjim ez yanî ez çi bêjim ez gelek spasiya vî hunermendî dikim ekîd madem insanekî muzî musîqar e weke tu dibêje û halo ekîd ez raya wî nakê nikarim ez nikarim ne bêjim bê wela nikarî wesfê xwe bidê û ez dibêjimê de gelek spas û ser mesela em ez ser xwe rawestiya bana û min guh da bana xwe walla ez ji roja roj wextê ez çêbûm ez guh dima xwe yanî min ev plana jiyana min e ku ez tê derbas bim huner e hew bes ji hunerê pêvetinê ye wekî dî jî ê dora min bica ev sax gelek spas. Rastî şehadeteke ev jî Taban ekîd e ekîd e yanî. Taybet yekî xwediyê kar be yanî kurê kar be. Gelo di vir de ez dixwazim pêşniyar gişte bikim. Xweste gişte bikim ji berî vê ew camêrî dîsa kak nizam Hejar bû ez neşaş bim navê wî strana kevokê ya Eyaz ji te xwestibû. Eyaz eywa. Tu amade yî tu Erdogan ji me re vê stranê bêje? Walla ev mufacea bû ji min re bes bes ser çawa ez ê bêjim. Dika tu eger tu hazir be mê bêje. Tamam. Bixwîne kevokê. Bixwîne ji dolê xwe. Bera negel ne bilind bê. Ala fikra ez niha îşev ez heta min tê ez tebeqa dengê xwe nizim didim ji bo ku ez Ser guh em nizanin deng çawa hatiye rastkirin. Ji bo em aciziyê jî ji temaşevana re çê nekin. Na ê me cîran erê. Cîran hetanî saet 10 em karin em serbest bin. Belê. Erê. Belê. Tam bi çêkir ew nakê. Tê bîra te ne? Bixwîne ke bixwîne. Ji do. Bixwîne kevokê bixwîne. La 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 la. Heta Erdogan jî xwe hazir kirî vêrê xanim Necah Hebûk jî dibêje Bûbak dibêje destê yên muzîsyen sax bin Gelkî û bera gelkî xweş bera dike. bera nesivik Belê. de gelekî hebîbî ritmayê bera biçekî keribim. Ah tamam. Belê. Bixwîne kevokê bixwîne wan bêraya di hizra min de behîne Bixwîne kevokê bixwîne wan bêraya di hizra min de behîne Bixwîne Xwedê berev leyzîne Gotina dilê te pir evîne Bixwîne Xwedê berev leyzîne Li başiya dilê te pir evîne. Kevokê bixwîne dilê hejara Va çol û çimena li van nizara Kevokê bixwîne dilê hejara Va çol û çimena li van nizara Bixwîne kevokê awazê çara Bixwîne kevokê awazê çara Dilê me de evînî hem nigava Dilê me de evînî hem nigava Wey destê we sax, dengê te li dinyayê Hêvîdarim rastî belê. bi dilê yê temaşevan bê yê ku xwest ev stran. 100% dilê hemiya û dilê min e jî. Ji Erdogan yan jî Gelek spas. Eyaz bi we rastî xezîneyek xweş hiştine. Tu nikarî bêje ev stran xweş e ya dî nexweş e. Bi rastî emrek piçûk, emrek Rast. kiçik û berhemên gelek hêja. Ez dibêjim Berhemek sêr bê hunermendên Kurda yê mezin stranê wî dubare kirine. Rast. Rehma Xwedê li Rast. gora wî bê. Rêwala. Vir gelek temaşevan ew yê ku gotî vê stran ji te xwestî navê wî Dilovan Çeto bî ji hêla we bî ew jî got em hev re komê de bîn. Ji Girzîwan ji bo tu nas bikî nivîsî carek dî. Ser çava, ser çava. Got em hevalê hev bîn komê de ve carek dî dibêje. Ez û fenane em hunerbendê te dî. Û gelek kesê dî pirsek dî hebî ji hunermendek yê me ew jî yê ku hêdî hêdî hunera xwe dimeşînê û bêdeng. Navê xwe Yasir Silêman e. Ew jî xelkê Tirbispiyê ye û diya wî xelka Dêrika Hemko ye. Ave ye. Dibêje gelo e pirsek Cemîla gelo e bêjî gelo nêzîkî folklor dibe û hewldana pêş nûkirina folklor dike an na? Ekîd e, ekîd e. Pirsê ji te dike. Ez niha min ji berê de yên berhemê min de heye ino folklor min gotiye. Mewalê Nesrîn Şêrwan ya Baranê weke me gotî teşiya min weke gelek tişt hene yê ku min gotine ez niha jî yanî amade dikim çend stranê folklorî ez Bengeha me ser yanî ser folklor me em ava bûne. Bêguman. Bêguman ez gelek spasiya va kesê ji me re dinivîsin dikim. Tu li germ xêradina wa jî dixwazim û gelek hemî kesên hêja ne û kesên biromet in û rastî navê wan ez dibînim. Gelek şabîn çê rêzdar Edrîs Omer jî dibêje dengê gelek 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 xweş e û hêja ye. Ber vir de Min guzlik danî bes ji bo ku ez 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 karim bixwînim. Ya min jî iPad e. Min jî guzliga xwe daniye vir ez hewl didim bixwînim lê mixabin car cara em dikarin em ê bikarin. Hê em hê quweta hêza me heye. Di vê Min dixwest ez tiştek wisa taybet ji te bixwazim. Cemîla bêguman gotina Cemîla Cemîl tê sedî sed e, spehî tê, xweşik tê, ciwan yan jî qeşeng kurdî û gelek tiştê jî hene kurdî zimanekî dewlemend e rastî. Ve ji ber vê Ez wisa hingî ketim mutala, navê Cemîla xweş e lê mixabin jî erebî ye jî ya. Û û ew çi dibêjinê ruhê hunerê piçekî tê tune dilê xwe negire ji min. Yanî ji bedê eynê wê me bigota ciwana. Ciwana eynê watê ye. Gelo gelo ev xwestek min tune ji te niha dixwazim ji te heger tu li hemberî me derkevê em ê miletê xwe bêxine dengvedanê de. Em ê bêjin dengê xwe bidin. Bila navê Cemîla bê an em ê zorê te bikin. Yan jî Te navekî dî te got ciwa te navekî dî qeşeng te got. Ew qeşeng wilo tiştekî Ew jî Cemalê tê, ji Esetîkê tê, bêtirî Rojhilatê Kurdistanê û Îran û wê û hinek herêmên sînorê Başûrê Kurdistanê jî bi kar tînin, ez nizanim 100% kengî. Ew jî yanî bi wê wateya Cemalê ye, xweşikatiyê ye. Ve gelo hineke dîtir kesin dî ev xwestek ji te xwestine dixwazim vê pirsê bikim an ez yê yekemîn im? Ez min dixwest ez çekê ji te re bêjim. Bibore nişkavî ve ez hatime te, muface ez hatime te. Kerem kir. Ez zanim. Ji xwe ji vê yekê ez ez dixwazim vî tiştî bêjim destpêkê de. Yê ku ji min xwestine ev tişt bi rastî ne ti teneyî. Hunermend Mehmûd Ezîz, hunermend ê nemir Mihemed Elî Şakir carekê gote min, digote min law. Yanî ez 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 keçika wî bûm. Digo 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 law vî vî navê xwe dikarî navekî ji xwe re hunerî deyne navekî ji xwe re bersiva min jê re û ji te re jî û ji temaşevanan re jî nizanim belkî ez şaş bim ne şaş bim min bi vî navî re bi navê xwe Cemîla re min min bi tenabûna xwe min dîtiye wextê ez bi tenê bûm Min êşê xwe dîtine ez nexwazim biqulbenim trajîdya. Yanî xweşî û nexweşiyê min bi vî navê re derbas dibûn. Yanî ev nav bûye ji min re ino ez tiştekî ez jê hez dikim. Tiştekî ez jê bi min re heval bû, bi min re çê bû. Te nas kir ji ber vê yekê ez ez pê kêfxweş bûm min ev navê min e. Yanî min ji ber wilo çiqasî ez dihatim jî destpêka xwe de jî destpêka yanî kaseta min yekemîn ew mamosta Muhammed Elî Şakir gote min nemir. Min nikarîbû ez navê xwe biguherînim. Min digot xelas Cemîla ye. Ew vê dawiyê vê dawiyê min xiste Cemîla pîrê jî. Ne bes Cemîla. Ew pîrê navê pîrka min e. Navê pîrka min pîrka min gelekî ciwan bû. Pir pir xweşik bû. Û mixabin zû yanî. Kalkê min zû wefat kir. Tev li wê ciwaniya xwe û biçûkbûna xwe sê kurê xwe xwedî kirin bi tena xwe û navê xwe xiste pîrê. Yanî insaneke bi rastî hêja bû yanî bavê min apanê yanî her du apê min tehemlî çûne rehmetê teva. Yanî serê serê min ji ber wa bilind bû yanî serê min ji ber pîrika min jî min got çi mana yanî tim û daîm em navê zilama dixelidênin nav paş nava zilama. Pey pîrê anî. Saeta te xweş. Navê te li dinyayê be. Te got te got ez ê sax be. Te got ez ê derim bixim nav çi bixim. Ciwana. Ciwana rastî navekî hunerî ye û wateya eynê mana Cemîla ye û taybet mamostayê me yê nemir xezîneya strana Mihemed Elî Şakir rehma Xwedê li gora wî bê te vê warê bîra me anî hema giriyê me nê baş e. Yanî ji bo bîranîna wî jî xwesteka wî gerek tu cî bînê û ji bîr mek ji bîr neke jî di nava hunermendê dinyayê de bi taybet hunermendê ereba Gelek ev mesele bi kar anîne. Mesela Umm Kulsum yek ji wan e, Feyrûz yek ji wan e, nizanim kîjek yanî gelek hene navê xwe yê hunerî navên hunerî li xwe kirine taybet û pê demek kurda jî nav û deng bûne. Dika heger tu qebîl kir qebûl nekir ez ê bêxim dengvedanê de. Temaşevanê hêja hûn dixwazin Cemîla be an jî Ciwana be. Şixulê çend deqa. Ez ê bila milet dengvedanê bide. Qeşeng. Bijî bavê Azad Dêrikî danî qeşeng. Li vir Qeşeng min ev navgula balkêş bû ji bo min jî yenê nû qeşeng. Belê. Belê. Ew roj wek min gotî Îran û Rojhilatê Kurdistanê wan bi kar tînin ema taybet kû ez gelekî nizanim. Kak Nîzar ez zanê ez çi dibêjim ez dibê yanî emir derbas bû ez nema hêja ez navê xwe biguherim. Bereket ser te bê. Bereketa Xwedê ser te bê. Niha bêhtir tê Bi rastî pirsiniyê me hebîn vê alî de tu heta niha çima nexuyayî? Ez ê werme ser wa. Hunermendek wek te dengek wisa xweş heta niha meselen li vir du rêzdara bînera pirs kiribîn Xoşnav Mûsa û Îsa Mîranî gotibî stranekî botanî. Stranekî Botanî heger bikarê ji me re bêjê. Ez ne şaş bim Hejar Botanî jî tiştek gotibî li bîra min aye ew jî Botanî ye an na. Û rêzdar Ebdilbaqî Huseynî taban niha ser kontrolê ye ew Hejar hevalê me Hejar silavê xwe û xêrhatinek germ ji te re çênin ke wekî em endamên Peyv TV rêz ji hatina te re digirin û silavê germ ji te Rêz û dikin. silav ji we teva re. Belê. Tu bikaribî tiştekî botanî wisa ji xwe di vir de me digot çi? Me digot em bêjine tu xelka Qamişlo yî. Tu herêma Qamişlo, Tirbispiyê wan û navberek baş navbêna we botan de esasen nava hev de ne jî em nikarin welê cudabîna zêde jî bêxinê. Lê kulturê botan e û dewlemendiya kulturê botan gelo tu ketî bin bandora wê de te tiştên ser ezber kirine, hafiz kirine, bandora kê li te bûye berî niha jî te nîşan pê da? Pir ego ji xwe yanî ew botan ew jî yanî digihê Zaxo anakê. Min Yego gelekî ez kişandim vî tiştê henekê berê min jê hes dikir. Birayekî min heye ew textorê dirana ye. Ew pir hij botanî dikir û hîna tim û daîm botanî li malê dayna ser û mamoste Haşim jî Haşim Mûsa weke min beriyan ha gotî ê ku stran dabûne min ew botî bû. Wî bi rastî wî heta ev strana Seydiko wî hiştibû ez bêjim di kasetê de ez tomar bikim. Serêlî, Botanî, Payîzok ev tişt yanî bi rastî dinyake dî ye. Hunerekî di nav Kurdî de bes taybet e bi xwe ye. Ez yanî dema ku ez li ez li ez li wa guhdar dikim ji dil ez dihesim yanî ev payîzok e wina ez dihesim dengê Evdilezîz Simêwanakê heye. Ez dihesim deşt û newal û çiya û teyr û hemû bi hev re bi hev re distrênin, ha bi hev re dibêjin. Rengekî wayî taybet heye kes nikare nêzîk bibe. Yanî. Ne her kes ku ne botî bê nikarî wî rengê wan nakê bêjê û cuda ye û pir pir xweşik e yani tesîrayê gelekî li min hebû. Belê. Bijît. Di vir de ma hunermendekî me yê gelek hêja ew jî Hejar Elanê niha min navê wî dît. Bêje nav ne ne pirsgirêk e ser navê te. Xêrhatina wî jî û xêrhatina mamostayê me hemiya yê ku navê wan me negotî em vê re negihayî Edîb Seyfedîn û yê dî. Di vir de hemî jî bi xêr hatin ser çava hatin vir. Ez dixwazim spasiya mamosta Derwîş Ebdulezîz bikim. Dibêje me me niha me jî belav kir bernama we di rûpela Safa li Însaniyê û bêje em gelek silavê germ jî bi ismê Ava erê belê. Em silava ji me re dişînin û ji karmenda re dişînin û em jî gelek spasiya wî dikin mala wî ava û piştgirtiya wî ji me re. Belê gelek tên ji me re bêje ciwanê û qeşeng her du navê xweş in. Em ê ez hêl pêm vê gotinê me min ji bîr nekiriye. Baş. Heta dawiya bernameceke mezin. Belê. Em ê pirsek dî jî bikin û tu bikaribê ji me re stranekî botanî amade bike bila Erdogan ser bişuxilê heta pirsa he ji bo em Erdogan nizan dengê min dike nake. Yani na dengê te nake bes ez ê bêjim. Erdogan dibêje straneke botanî çi heye em bêjin yanî Baba Seydiko bêje. Bêjim bêjim Seydiko bêjim. Wallah Seydo ku tu bînê rastî ez ê nizam çi mîdalya pêşkêşî te bikim rastî Seydo Seydo ku Ez tiştek diye. Seyd tamam. Dibe ka ez vê pirsê bikim bersivê bidim û muzîka xwe ji me re amade bike. Ez deqakê Erdogan pirseke dî heye kurê min êdî wê Na te got pirs na na pirsa xwe bike. Min got di projeyê di projeyê te yê pêşerojê de siberojê de gelo Wa projeyê te stran in, çi projeyê te hene û stran niyê te duwî tu jî hene yê ku tu hinek dî hev re bêjin duwî tu. Yani tiştê wisa cem te hene proje Hene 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 ser min yenî bi rastî hatine erdkirin û ez bi wa kêfxweş im jî. Em ez bêjim weke mamoste Nuhat weke Mamoste Adil Feqa bes yenî em hakê karin di destê min de hene ez çekî wilo bêhn ferehiyê didim xwe hetanê ez bera ez xelas bikim ez çima na yenî pir xweş e yenî eger dengê li hev werê stran xweş bê tim mana cem min tune ye ez pir kêfxweş im û serbilind im jî bi însanê wilo re mamoste ne yenî. Rast. Ew stran bi rastî strana mamosta Nûhat, hunermend Nûhat ne mamosta. Hunermend herî Hunermend e. Hem hemû jî hunermend in. Bibûre carna ez Bêguman. gotin Belê gotina ne ne mesele ebeden ne pirsgirêk e. Devê me fêr bî ser vê meseleyê bûye, vê mijarê bûye, vê navî bûye. Dîsa jî mamosta ne. Belê, bijî tişte re. Ew stran rastî gelek xweş e. Ji min re jî rê kir, gotinê wê jî min ji serast kirin ji bo wî xebera te ez bijim jê heye. Aliyê aliyê gramatîkê, aliyên hinek gotinên lewaz tê de bî min jî kirin, hinek hevokên wêneyên hunerî me lê zêde kirin. Rastî stranek xweş e û stranek serketî ye. Stranên wiha berê me gotî serketî ne. Belê. Kerem ke. Na behsa kak hunermend Nuhat bike. Ez dixwazim tu temam bikî. Belê. Ne hunermend Nuhat wek min berî niha jî gotî rastî çavê me lê ye xeleka bê de du hunermendê me yê gelkî hêjane hem dostê min in ez yê dî navêjim navê bila wek min jî tiştekî nişkavî bê mufacee bê û Nuhat jî yani çavê me lê ye ez bînim ros gelek xwedan ked e ka çawa min niha berî got wek te Erê wallah. Gelek kesê me hunermendê me yê hêjayî dengê xweş û xwedan berhem hene mixabin di aliyê ragihandinê ragihandinê de ragê medya de navê wan tune ne yan jî mirovin xwedî fedîn xwedî ji xwe fedî dikin yan jî mirovin dixwazin ji bêdengiya xwe de berhemê bikin kerem ke ka tu çi bêjî dixwazim dengê te bê temaşevana tu çi dibêjî derbarê de. Can bata yek deqa yek deqa batarê nîvo long. Bes deqakê ez bes batariyê vet. Belê kerem ke. Rehetiya xwe bisî. Di vir de Wilo çê dibe deng ha? Can. Deng tê. Dengê te xweş tê. Min ê ser hunermend Nuhat gotibana. Min di xîlala nivîsandina mamoste Husên carekê min yanî straneke wî daxist bû bi rastî min nas nedikir ez faciîm faciîm ma hevdû nas kiribî dengekî pir xweş zelal û hade ser guha xweş Kêfa min gelekî ji dengî re hat, ji uslûbê wî re kê re. Û rêzdar e bi rastî. Ez pir rêz û silavên Belê Ridwan Xursî li ser Dêrikê wela pirs çû. Ew jî behsa Haşim a be. Bêje spas ji bo Haşim û Mûsa û Mûsayê Şimoniyê li Dêrika Hemko. Camêr spasiya wan dike. Xwîşka Cemîla, xwîşka ciwan a. Min got Ridwan Xursî spasiya wan kesa kir. Navê wan min gotin. Û birakî Ezîz bavê danan ew jî got navê Cemîla navek xweşik e û spehî ye û ciwan e li ser navê xwedana xwe vaye. Yanî ew belê. Di katê ji me re sirankî botanî bêje ji bo kerixandin melel yanî kerixandin nava temaşevana de çênebê. Ev gotina kerixandin em bi kar tînin gelek herêmê dî bi kar nayînin em kerixîn melel me re çênebê. Kerixîn em wextê em bijin kerixîn yanî em ji dest xwe çûn em gelekî teebîn yanî. Belê belê. Em kerixîn yanî newastin ne Belê belê. Kî siviktir tê. Dengê min wan hewlo ji bo cem wan? Gelekî xweş e. Gelekî xweş e. Ji ber Dengê te xweş e. Gelekê min. Temaşevan û em hemî jî birçiyê zengilê dengê zengilê dengê te ne. Belê kerem kir. Û dêlike min ê li Ay hûnê hesta binê zîna dilê zikê lekê. Ay berê seydikê dana. Xwedêkê hûnê bibin bajarê vê bin xetê. Û berê nastey dike min ê le û le û le û le le. babetê veke. Ax dîtina min û Seydikê min çû roja qiyametê. Hey dera ben Seydiko Seydervano biçûk û tifano dengbêjo min urfano. Ey şalo. Hey delalo bergî zêvan eryano. Çekî min Wey wey her bijî her bijî. Stranê me yê Botan bêguman milkê miletê Kurd hemiyê ye. Ev ev strana herasî mirov ji hêz têxe gelkî. Û mamosta û hunermendê me nû hat gotinek nivîsî got xwezî ne ji do dest pê bikira ji bilindtir dest pê bikira ê bêtir Min bianiya. min zanê Spas silav û rêz bo xebera wî belê. xebera wî di cî de ya leeno Aha. eger mesela Belê. min sol dest pê kirbana meqam xweşik bi min re tê tê ez zanim niha min ne weke serêlî ne weke botaniya te nas kir di cihekî de heye botanî xwe yanî min tebeqa got min rast birbana wî xweşik mir derketibana. Bes Te dîsa destê te sax te agir berdaye rastî. Te gelkî gelkî xweş kir. Sax be gelek spas. Bes zanê soz ez ê va roja ez ê vê Seydiko ez ê yanî li malê tomar bikim û daxim ser rûpela xwe. Boz ez Bijî. rast xweşik ez bînim. Her bijî. Her bijî. Stranekî rastî bi hêz e û bi qîmet e jî. Çîroka wê ji xwe destanek taybet e mirov. Yê bizane ne derfet tune ye ele bera bigirî yani. Li vir de hevalê me Ebdilxenî Leyla silavên germ ji te re dişîne û bêje hevalekî ya me ya kevn e û daîmen nûjen e, xwe nû dike. Serçavê min. Û hemî temaşevana jî silavên germ jî kesên wiha tevlî me bibîn em silave li wan dikin û dîsa ez sê çar cara dibêjim Xelîl Mecîd jî ew ji bêjin hunermendek hêja ye û dengkî gelek gelek xweş e û ji te re gul jî rêkirine. Sîham ew jî dibêje Sîham Batûşê. Dibêjin Batûşe ye gerek e sewt dikeve dengê wê dikeve dilê mirov de muhestiyar dibe. Û Necim Elî jî ew jî bêje strana Sînan ya Gulistan Strana Sînan ew jî bêje xweş e. Hegê dema me hebe em ê hewl bidin Seîd Yûsif ew jî dibêje her bijî mamosta dîsa Ebdulxenî Leyla bêje ez dixwazim pirsê bikim gelo bi zimanê serboriyê te hene strana de tecrübe te heye di zimanê Swêdî û Îngilîzî de vê pirsê ji te dike. Ez vê pirsê dikarim bersivayê bidim. Stranekî ya Swêdî heye. Stran Swêdî hene ez bi rastî niha kê ji xwe re ez dixwazim bikim we jî bikim Swêdî ya jî. Wala tu hebî perçeyek piçûk ji me re bêjê pir gelkî baş be. Heger tu heger tu amade bê. Gowerê bîra min. Istiqakê yani go zakira min piçekî nam yani mufacaa bû. Belê. Ne mesele dikarî heger pişta hate bîra te dikarî bêjî heger tu ne amade bî em dikarin pirsa berdewam bikin. Belê. Pirsekî ji mamosta. Navê stranê Înna Tiyodrom de yani min şevê xewnek dît. Bes gotin xweşik niha nayên bîra min. Ha belê. Tamam nê tu zanî ew tu azad î. Tu bêjî em li bende te ne azad bêjî tu em dikarin pirsê xwe pirsek din û jî berdewam bikin. Di vir de gorî agahî gihayên me agahdarî ku tiştên li ser te tiştên li ser muzîkê xwendine li Qamişlo dema ku tu li Qamişlo. Yani te muzîk xwendiye yanî tu fêrî tiştên ji muzîkê bûyî yan na? Yani Doktor Mihemed Ezîz Zaza ekîd hûn ev nas dikin. Ew înakê bi rastî weke ronahiyekê bû ji me re wextê merkeza xwe ya Merkez Funûn Musîqî li Qamişlo de vekir. Ez çûm min li cemê. Solfej xwend. Yanî mixabin zû ji nav me çû Hewlêr. Camia Hewlêr. Yanî em ê berdewam bana pê re bes min solfej cem Doktor Mihemed Ezîz Sazan min xwendiye. Belê her bijî her bijî. Ew jî dewlemendiyek e rastî xwendina muzîkê mû Hebûna hebûna Doktor Mihemed Ezîz Zaza li Qamişlo silav û rêze min gelekî jê re hene jî ji ber em weke malekî bûn bi rastî. Belê. Em mecmuek yanî hunermend ê muzîsen ê wilo em tim em diciviyan li cem hev. Belê. Yanî tesîra wî na li Qamişlo li geleka hebû. Fêda wî li geleka hebû. Yanî me pişta xwe pê qewîn dikir bi rastî. Yanî heta wextê ku çû belkî fêde bû ji Hewlêr re. Bi nisbetî ji me re xesaret bû yanî ji me re li Qamişlo. Belê. Û silav û rêz ji bo doktor. Belê. Bi rastî doktor te behsa wî kir em hemî pê şanaz in û pê serbilind in û kesek kesayetî wisa nava me de bê rastî jî cê bilind e. Xas e taybet nava Kurda de kesê wisa pispor di aliyê muzîkê de gelkî gelkî kêm in. Tiliyan têne hêjmar. Hemî jî cihê rêzê ne. Bi wan em geş dibin wan asta me bilind dibe asta muzîka Qîmetê wan nas bikin erê rast e. Belê. Belê. Xwazî tiştek dibêjî kerem ke ez te nagirim. Ta sa yenî her ev bû. Belê. Min di wan demê borî de dît ser sosyal medya ku te wek me gotî stran di sê zimana digotin. Meselen erebî, tirkî, kurdî. Gelo tu dixwazî ser vê şopê vê tiştê bişopînî an tu ser strana kurdî tenê raweste? Tu dixwazî vê riyê bilê. Kak Nîzar, eger min eger ez eger min xwestiba no ez zê ser vê riyê jî bişopênim mesela no Erebî min xwestibana ez meşhûr bim ez ji dil û bi rastî dibêjim te nêzdî ji zû de meşhûr bûbana. Ji ber ez stranê erebî belkî edaa min gelekî gelekî xurt e tê de. Min karîbû ez meşhûr bibim û erûd ji piçûkaya min e û heta niha kê ser min bûne yanî ez kurd im yanî ev zimanê ku hatiye qedexekirin ev insaniyeta me em jê me em ji insaniyeta xwe mehrûm bûne ke insan ke beşer em çima tu kurdî Bijî. Ekîd ez ê bi miletê xwe re me ez bi zimanê xwe re me ez bi qediya xwe re me Belê. Lê bes Her bijî. me ne tune ye li cem min jî ino ez zanî çawa Belê. Yanî li cem min Ti carî xwe weke huner yanî muzîk çi muzîka di jiyanê de dinyayê de hebê ez karim got werê guhê min xweş bê ez lê guhdar dikim. Te nas kir? Ji ber vê yekê jî ez weke yanî wilo xweş xweşbûneke ji rehê xwe re ez yanî dibim dema ez li wan guhdar dikim yan ez dibêjim. Û bi vî çavê got wal me meyzandiye qels me meyzandiye. Ez naxwazim bi wî çavî, bi wî çavê wê unsuriyetê yan bi wî çavê ez jî nefsî şî ez li wan meyzenim na. Yanî tu werê wanakê hunera me talan kirina. Te nas kir? Hunera me talan kirina, ji xwe re birina, bi talanî birina. Yanî bes em bi hezkirin em li tişta dimeyzênin. Ya mesela niha ke insaneke Kurd ez karim Farsî ez karim biaxivim, Erebî, Tirkî ez karim li wa guhdar bikim, ez karim stranê wa bêjim. Bes ez tehetayê bi war dikim ku hinek yekî Ereb werê, belkî yek werê. Yekî Ereb werê bi Kurdî yan Tirkî yan Faris bi Kurdî strênê. Nikarim. Ji ber nebû wî rihê hanakê raştinê de. Dengê min tê? Nebû wî rihê ku em dimeyzênin. Yenî Belê. Dengê min çekî belê keske. Min dengê de vê Em çavekî biratî dimeyzênin tim. Û însanî berî her tiştê. Belê. Saeta te xweş. Ka ez vê Em nizanim dengê min dengê min tê te mamoste nizam. Dengê te xweş tê min bes kerema te hevalekî me ji me re dibêje dengê te piçekî sergêjayî tê de heye. Ka ez ê ez ê wisa biceribînim. Hema destûra te hebe ez ê. Tu dengê dikî? Ha, pir xweş çêbû wilo. Ha, û na? Ha? Wallahi mala wa ava çima te ewil negot Erê wala her bijî ji we re. Demek teknîka min kirî hemî jî bêhode çû, belaş çû. Belê saeta te xweş ser vê agahdariya ku te dayî me her bijî ji te re. Bêguman zimanê dayîkê û stayla stranê me û dewlemendiya stranê me çiqa em yê kevn jî hebin yê nû jî çêdikin dîsa hê xweştir in. Gelkî baş e. Tu ku tu xwe di çi rengê rengên coreyên yanî no'ên strana da ku tu dibînî strana guhdarkirinê ya semaî ya mirov gotinên xweş û muzîka xweş û aranjerek xweş yan jî tu xwe di strana sivik da dibînî wek stranê şahiya daweta yan jî belê. Mamoste Nîzar ez yanî ev yanî te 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 xeyarek û te gotine min te yek jê Mixabin tu hunermenda me Cemîla winda bû. Kesên tiştekî fenî şaşiyek derketiye diyar e, înterneta de qut bûye yan jî Kê te hîn kir, kê te fêr kir, sotina cerg û dila. Kê te hîn kir, kê te fêr kir, kuştina wan sor gula. Kê te hîn kir, kê te fêr kir, sotina cerg û dila. Kê te hîn kir, kê te fêr kir, kuştina wan sor gula. Kê te hîn kir, kê, kê te fêr kir, kê. Te çi got min got bila, ka tu soz kê bit hela. Kê te hîn kir, kê, kê, kê te fêr kir, kê, kê, kê te hîn kir, kê, kê. Min digot qê qut bûye. Min digot qê programa me qut bûye. Carekî Dema qut bû, carekî qut bû nizam Erdogan çawa kir mom me. Belê em belkî mamoste Abdulbaqî wa li cem wa tiştek çêbû. Baş bû stran danî bî min jî dengê stranê nakir. Ew ez jî diştexilî min lêborîn dixwestin ji milet. Erê welleh. Belê saeta wan xweş. Çeqçeqek tê mamoste Mihemed Dillî rêz û silavê min ji te re hene û te bêje çeqçeq tê ez zanim çeqçeq tê lê mixabin em nizanin ji kû ye diyar e diyar e ji belkî ji cem teknîka Erdewan be yan derindî be em rastî di vê wextê de em nikarin serrast bikin. Belê te got tu xwe di wa rengê te bersiva min min dengê te nekir. Bersiva te min xwest ez bêjim Belê mamoste kerem. Min xwest bêjim em te te di em te di pîvan ji min re gotin û yek jê Belê. mesela şoxlê daweta ye û sivike û nizanim çi yek jê aranjorê nakî pir baş min ekîd ez ê bêjim te Belê. aranjorê nakî pir baş min ez ê wê bixwazim bes tiştekî ez dixwazim bêjim te. Strana sivik jî eger arrangereke baş jê re hebê, studyoke baş bê, deng baş bê, yê folklor bin çima na ew jî xweş in yanî. Ji ber yanî xelkê me hemû ne her wextekî û stranê wê hene, her wextekî û ne wextê dirêj ez dibêjim her wextekî meselan heta di rojê de heta di rûniştina te de meselan belkî tu cem hevalina xwe rûniştî bin belkî tu di tu di şevbuerkekê de rûnê tu dixwazê tiştekî wilo klas klasîk ji xwe re guhdar bikî. Û belkî tu li cem hevalina ciwan biçûk rûniştî bê bixwazin ji xwe re bireqsin a wilo yanî zewq ser zewqa bes dimîne ino tiştekî bi rêk û pêk bê. Bê bikaranîn stranek muzîkayî xweş bê, deng xweş bin, rast bin yanî ev e. Belê. Belê encamê netîca gotina te encamê wê min gorî têgihiştim yanî li gorî rewşê û cihê komûlê rewşa mirov. Mirov kêf e, mirov ew e, mirov civatekî rûniştiye, mirov dema daweta ye, dema govenda ye lê dîsa te li ser strana resen hinekî şidand. Henî her du alî jî têne gotin. Sedî sed e. Belê. Yani ez bixwazim cihekî min di cihekî min di nav strana Kurdî de çêbibê ekîd ez ê strana resen ya ku ez siba yanî yenê pişt min bimênê bêjin ev strana Cemîla bû ava ya. Ne wilo çû derbas bû keskî. Êdî xwe de hate ji bîrkirin jî. Vê mo bikarê mora xwe lê bidê karekî hunerî tiştekî baş da. Lewma lema mirov dikişînê pirsekî gelo di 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 vê di vê çarçovê de di vê di vê meydanê de tu Tu tê bimînê yanî ser wek me niha nizanim me pirs kir nekir lê ez dibêjim belkî min nekiriye pirsekî nêzîk wê hebî di nava van hunermendên heyên ku klasê yanî em nebêjin klasîk yanî mana te kevnar yê ku pîvan û belê klas cihê xwe girtîn wek te Eyaz, Mehmed Şêxo, Seîd Yusuf yê dî yê dî bi sedan navên hêjayî hene. Yanî tê di wê ewê de bimînî yan tê ku tu Tu tê ji xwe re rêyekî taybet bigire yanî tu yanî tu cudayî wa ji xwe re rêyekî taybet bişopînê di vê meseleyê de. Heger me pirs nekiribe ha. Mamosta Nîzar ev tesîra bi hemûyan ji xwe li wê hebe yanî heye. Bes ekî destxwazim staylekî min î başqa hebe yanî ez bêjim bê ev ev strana heye Cemîla ye. Min ez xwe dubare nekim ji kesekî dî. Ez dixwazim tiştekî min û yanî heger çêbû eger çêbû yanî weke dibê emir hebe û çêbû min stranê xwe ê xwe ê ku min çêkirine ez tomar bikim hûn ê rengê rengê Cemîla tê de bibînin yanî naşibe kesekî min. Rastî te kelbûn me re çêkir, şewq me re çêkir. Em hêvî ne ku demek zû tu bikaribî tiştek wisa bidê daxê meydanê em. Ez jî ez jî bi hêvî me. Ew Erdogan soz daye min. Belkî nihakê ez ez niha li ji xwe ez hatim mala wî nake min ev hevpeyvîn çêkir. Ez stodyayî rûniştî me. Ez li Her bijî wan. Maleke min ji xwe xistiye stodyo. Her pêşiya min stodyoye nake. Belê. Yanî ewî soz da min goya de ez ê ji te re stranê te ê te ez ê çê bikim. Belê. Li saeta te xweş. Wala her bijî. Gava dî mamostayekî me hêja Babê Zozanê pirse kiribû, pêşniyarek kiribû nizanim heger ku mamosta Ebdulbaqî tu bikarî vegerînê gotina Babê Zozanê tiştek nivîsîbû bi erebî bêje dengê te bê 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 şik dengekî gelekî xweş e û tu kar tu pişta xwe didê huner nivîskara û muzîsyenên baş wekî Mihemed Elî Şakir te ji kaniya wî vexwariye ji ber wê yekê Kurdis tê tê belkî riya xwe di belav di ser asta Kurdistanê jî bibîne û dengê te tê de belav bibe. Ez dibêjim belkî tu ne ji taybet ji hunerê re jî vala yî vê jî dibêjê. Tu ne ji hunerê re temamî vala yî, yê malbat û ev derdê geleka ye. Ev derdê geleka ye mamoste. Tu ji me re jî dibêjî ez bawer im. Belê tu tişkî dibêjî ser mesela gotina Bavê Zozanê? Bavê Zozanê ez ji me ji gund bû ez xweşikî nas dikim û silav û rêzên min ekî cê re hene. Bes ez dibêjim belkî ew nêzîktirê kesê ku yanî me nas dike Eno ew zane bê çi astengî hatine pêşiya min û çi min di jiyana xwe de ji wextê ez bîrewer bûme eno ez ji hunerê hez dikim. Ti carî weke hîwayetê min nebiriye. Bila yanî tersê vê gotinê ez bêjim. Carna jî min ji xwe re digot ya min digot xwezî ez insaneke Min her stran nekiribana ji bo min jiyana xwe ez jiyan bûbana. Belê. Yanî her min xwe dîtin û ez bi va strana ve hatime girêdan û astengê ku ji min re çêdibûn û eciziyê ku ji min re çêdibûn di jiyana min de û ez pê têşan bim bi rastî jî min jiyana xwe nedît. Bes dîsa jî yanî ez musamim im bi kurdî gotina musamim niza çi ye? Belê. Ez musamim im ez Cemîla bim. Belê. Ez ê ez di warê hunerê de. Belê. Min xwe dîtiye û ez ê wilo bimînim heta ez sax bim, heta nefes heye yanî. Belê. Dîsa silav û rêz ji te re ma. Belê. Bavê Zozan. Gelek spas bo te û bavê Zozan û hemî kesê ku li me temaşe dikin û heger me tiştê we nexwendibin Ebdulxan Tildarî spasiya te dikim te em agahdar kirin te got ji deng nexweş e. Semaat li sot çi rast dengê min e a dengê iPad e. Baş e. Ne baş e? Deng nema xelek. Mamosta te berî hat te semaat de nabûn ew baştir bû deng. Niha baş e. Niha baş bû. Dûr ket deng. Niha niha gerek baş be ane. Got semaat telefonê de ne çêtir e zanê. Nav semaat telefonê ye. Av niha wê daxivin. Mixabin. Ez dibêjim gerek baş be. Mamosta Husên dibêje sot temam. Dibêje sot Sot temam. tamam. Hinek bêjin tamam e, hinek bêjin na. Ez ji ber wê yekê em rastî dikevine ew ê Abdul Abdullah Xan Tildarî hevalê me ye yê ser teknîkê ye. Ew vê meselê Yek dizane. yek hejar dibêje yanî nizam navê dua bibore min negiham bixwînim. Yanî intî nedmanê ino te na Min strandiye a yanî ez bi ev gotin la yanî la îradeyê mir derkevê eûzû billah. Bilaks Belê. çi her çiqas ez nepoşman im. Ez di jiyana xwe de nepoşman im. Bilaks ez musamim im ku ez distrênim û ez ê bistrênim. Ez tiştekî dibêjim we yanî ez dixwazim bes fikira xwe ez bigihînim ê temaşevan ino Hew qasî astengî ji min re çêbûn, hew qasî yanî meselan hema ez ê nimûnekî biçûk bidim, dev ji hikûmetê berde, dev ji yanî ez ê di îtarê mala xwe biçûk de bêjim. Yanî meselan birayê min textorê dirana ye. Tamam. Xwişka min mamosta zaroka ye. Birayê min dî edeb îngilîzî pê re ye, ew jî mamoste ye. Xwişka min dî ku ew wê poran çêkiriye. Ew kuafêra ye. Yanî û Cemîla Cemîla stranbêj e. Bijî. Ê di karê huneriyê de bi stranê bes mixabin qîmetê min ne weke îva her kesî diya. Yanî nebûy çavê nebûy çavê belkî nihakê alîkariya min dikin nihakê birayê min û xwişkê min hemû li pişta min sekirîne niha. Bes nebûy çavê ino yanî ino insaneke normal di nav wa de mana. Belê. Ne we û ne civakê wê çaxê. Di pay min re vêcin heq xelk bi rastî jî tiştekî pir kêfa min tê ino xelk di nav zarokê xwe de digerin ino dika dengê wan xweş in an nexweş in dixwazin derkevin. Ev tiştekî kêfa min gelkî gelkî jê tê. Belê. Yanî di demekê de heta di çaxê ez zilam bi xwe zilam Zilam bûn bes newêrî bûn bistrênin, newêrî bûn li tembûrê xin. Yanî belkî yanî çend hunermendan nas dikim bavê wana kî di serê wa de tembûrê wa şikandine yanî. Ez ne poşman im. Bilakis ez weke weke afretekê weke jinekê min ber xwe daye gelekî. Yani min qebûl kin min qebûl nekin ez ev jiyan kurt e. Jiyana me pêvayî ye kurt e. Rast. Ez wilo hatim. Ez ê wilo bînim. Xwezî hevalê me yê kontrolê destê te sax be hunermenda me hêja. Bikarima gotina xwîşka hêja Guhar Memo ji me re danîne ser me bixwenda. Xwesekî giya wê hebû gava din ez ê bêjim em sera derbas bûyîn. Guhar Memo tim me dişopîne li ser va ekrana û spasiya wê dike ez ne şaş bim ji Kurdê Rûsyê yan ji Kurdê Sovyeta berê ye. Ez ne şaş bim ha guhda Guhar Memo. Em heger belê silav û merêzê me ji wê re hene û em gelek kêfxweş dibin ku tevlî me dibe mala wê ava. Em ê vê pirsê jî bikin em dixwazin stranekî ji we bibihîzin. Û Hêlîn Qasim belkî dost e, hevalek e, temaşevanek e. Bêje xwezî stranekî ya Mihemed Elî Şakir ji me re bigota. Navê wê Hêlîn ez ne şaş bim Qasim bî. Û Ebdul Ebdulxan Tildarî dibêje ez dixwazim dengê stranakî perçekî botanî bê muzîk jê bibihîzim. Ji me re got ke heger derfet pişta çêbê dikarê ji me re bêje Ebdulxan. Tu dixwazî klîpê ji me re deynî ser û tê stranekî bêjî. Ka tu çawa bila tu azadî ji me re. Kêfa we hûn çi dibînin? Tiştê Mihemed Elî Şakir cem te hene? Pir li cem me hene. Tu çawa dixwazî tu azadî? Hêvs deqekê. Ez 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 venakî belkî be muzîk te çima law çima tu zanî bêje. Çima law çima Menal Dewas spasiya te jî dikin tu jî Menal Dewas jî eynî wê tiştê dixwaze vê bêjem siran Menal ser çavê min ser çavên silav rêz Menal. Ez ê kurd te te Ez ê bê muzîk ber akord tenê wê hebin. Çima lawo çima dil kir gola xema Çavê min ji girî vahê sirtê nema Çima lawo çima dil kir gola xema Çavê min ji girî vahê sirtê nema Ka bêje min çima tu dîsan xeyidî berê xwe diguherê wa bi şerm û fedê Ka bêje min çima Tu dîsan xeyidî berê xwe diguherê wa bi şerm û fedî her dem bi gazinî qet cargê nakenî gunahê min bêje ka çi ye Ez benî tişbîra min narê Nebgav û nebdema çima ka bêje min çima Wey her bijî, her bijî, her bijî. Her bijî ji te û muzîka te û dengê te yê xweş re spas mamosta Osman Kamil, spas Menal spas yê ji berî wa borî navê wan nizanî spasiya we hemiya dikim yê ku tevlî me dibe mala we ava em hîmet şopîn û em jî ronî dibin. Ez jî gorî xwesteka ez ê helbestekî evînî bêjim kurt e. Tu jî rê bidê min ez bêjim ana. Ya stranê ye bi pîvan e bêguman. Evînekî wisa dijwar e cara dî ji min xwestin min negot. Gelek bêjê spehî û şepalî te birin zerî mane dest vala. Sînga te guldan têk birin ne rojî me li biharan. Bê bayê te sofî me ez. Şirîn fitar gerdena ter. Ser xweşêt meya yara. Ayet li ser ranên te xwend. Ser mêrgê da solaf e. Ayet li ser ranê te xwend û ser mêrgê da solaf e. Çena ter mêj û lavij in. Ser çûka te tewaf e. Jê re pênc ferz sucde dikim. Enya kever nîşan birin û jê re mame bi dua ve. Delalê te arişte dil, nazikiya te dijwar e. Çavên te mêran ji hev dikin. Çavê te mêran ji hev dikin û mijlang ser dil kevan e. Destê te ta revînin bir. Destê te ta revînin bir. Ava qudretê li min kir û canê me tahir wane. Şermîn in çav, şermîn in çav li bejna te ne ji hisna te venabin. Canê wezne xweşê te me, şêvîn bê paşîv nabe. Moma şevê bi dawî diçe. Moma şevê bi dawî diçe ku xew li te giran bibe. Ku xew li te giran bibe çiplê min bal gihê te. Belê. Ev jî hinek gotinên erebî tê de hebîn ew jî ji bo sofîtiya ji evînê re min ew gotin hiştin taybet tê de. Belê. Destê te sax be kak Nîzar. Belê. Yewa Min got saeta te xweş destê te sax be. Wey saxtir. Nuha dibêje min te ev strana xweş li ku veşartiye? Evet. Xela me te pêşkêş kin hunermendê me yê hêja. Tu cem me gelekî qedr û qîmet ya. Gelo pirsek te bi xwe te bi xwe stran bi xwe gorî xeber li ber guhê min ketî stran bi xwe awaz kirine yan te jî helbestê stranê nivîsîne te hewldan wisa kirine an na? Ez nabêjim ez yanî Hewldan. Ez karim bes yanî ez bêjim ino halatin stranê min hene yanî ê ku min çêkirine bi rastî yanî ededê wan jî baş e. Bes hemû jî min ez karim bêjim yanî halatin min ser xwe çêkirine yanî. Yani ew xwe her her yek got yanî awaza jî çê dike û yek got nivîsêne jî dîsa jî halatin yanî dikom pê hisiyatanî got bes ê min gelekê wê nakî qesda min ne bi rengekî îhtîrafî ez çûm mesele û mesela ez karim ez ser filan tiştî min xiste serê xwe ez ser binivîsim na ez wilo nikarim yanî halatin de bi min re çê dibûn min çê dikirin vêca meyzan di kemekî baş li cem çêbûn strana bedên stranê min hene çêkirina yanî min dixwest ez her straneke min jî weke weke qediyekê yanî mesela ez ê yanî enawînê wana kê tenê got ez te re bêjim mesela yek jê kesî kesa kesî kesa nîne dilo Erê ev enwanê wilo yek jê ev çi belaya. Belê. Tişt ne wilo yani weke yani nû serpêhatî me. Yek jê mesela Na sual mama te Te ser rewşin. Erdogan pirsekê ji dikê vêce. Tiştekî xweş diya min re çêbû fitraga min şamê bûn. Ya ka bêje me bikenîne mala te ava. Stran di xew de dîtin. Caran stran di xew de dîtin. Rast. Erdogan ez ji te bawer dikim. Min stranek stranek ya min heye min di xew de dîtiye li Şamê. Belê. Nahakê teksta wê û awazê wê nakê û min dît be kî bi min re yanî min min keman kemana Lazgîn Xalid Silav û rêz jê re hunermend Lazgîn min dît wî bi min re lê dixist bes awaz û gotin her du jî niha li cem min in û stranan kamil e bes ez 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 dixwazim carekê ez ji te re rêkim ji bo ku bes ser ser rast dike ji min re. Deme ser çawa Min xew de dîtiye yani. Em amade ne. Li vir geleka ahîn. Ahîn Abdullah ew gelek silava li we dikin û dengê te yê xweş û û Rêzdar Şiyar Hacî dîsa ew jî silava dike êvar başê dime gelek nav ber axaftina te re ez wan naxwînim bila lêborînê xwe ji wan dixwazim hemî ser sera û ser çavan menal dîsa careke dî û Celal Feqe Rêzdar Celal Feqe xwestekî ji me xwestibû gelo Dibêjî strana cîranê lê cîranê tiştek wisa te cîranê cîranê lê cîranê bêje xwezî ji me re bigota. Nizanim kîjan cîran e gelek cîran hene dizanî. Wala kak Celal tu bikare bê ji me re gelo ev e an tiştek Tamam tamam bike. Tamam bike te xweş kir. Bera bera Erdogan lê ne. Her müzika hom mere. Tövbe Janyar Musa jî spas ku hatina te ew jî strana dema li hat Îd û Erfat. Belê. Erê ew bêje ew e. Mamosta Celal Feqe dibêje ew stran. Ciran, ciran. Her û her bijî dengê te yê xweş. Tiliyên Erdewan. Bi rastî strana cîranê niha Hejar Elanê jî behs kir. Hejar carek dî silav û rêz. Carekî me hunermendekî me yê Bakur ev stran gotibû sêdiya xwe de. Gelek hunermend hazir bûn, em jî nav de bûn bêguman. Di me bi girovekêşe gelek mezin bû. Min got çima wî navê vê xwedanê stranê nabêjin. Stran ya rehmetiyê Ebdo Elanê ye. Ebdo Elana yekemîn hunermendê hunermendê herêma Botan yê ku ritîm ritîm û cumbiş bi kar anî di daweta da salên heftiya salên Dêrike tişe tune bîn wextê herêmê. Stranê devikî bûn. Ya di dua Ebdo Elana Tiştekî dî gelek xweştir. Berê govenda koçerî yan jî em bêjin ritîmin başqe dawet setkinî heta ritîma dîrê de ya navrincî yan jî ya nizan navê wa çi bi kar tanî. Evdo rehma Xwedê teban em bêjin Evdo ji Evdo bi navê wî navî hatiye naskirin navê hunerî ye. Ew ferq rakir cih da ji strana ji wê ritîmê çû ritîme dî bê ku dawet bisekinê. Yanî gelek tişt ya di duê mirovekî afirêner bi hêz û bi astekî gelkî gelkî bilind bû. Were were Esmer Xan, cîranên zemçe yanî ew erê gelî stranê wî rastî jî Belê belê yanî gelek stranê niha vê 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 kêliyê nayêne ser ser devê min. Û min rojekî gotarekî meqalek ser vê meselê nivîsî û ewî go me ez vê jî bêjim go şixaliya min dirêj nebe go me jekî ji xelkê Cizîrê bota ewî gotiye strana min e min got ne rastî dibêje ji min re bîne û serê te sax be ez ê belê tu tiştekî heye tu bêjî ser vê vê mijarê. Ser mijara. Ez bêjim eger eger go go Ez çûm yenî hezar rehme li gora Ebdualanê bê. Ev ê pêşiyê me ne. Ev ê go yenî heta niha kê dawetê me şahiyê me yanî civatê me herî xweşê go em bi bîranînê me herî xweş bi va strana me yanî ewana kê ez dibêjim go ez neşaş bim eger Bata niha yanî kurkê wî li vê derê ye bi me re ye ez dibêjim niha kê te behsayî kir. Go eger gora wî nake li Amê wî ye nizanim. Belê. Cizîra gora gora yanî rehmetiye Ebdualanê. Belê. Cizîra bota bê ez çûm ser gora wî nake. Yanî ji ber min keşka Cemal Sadûn wa dît go ev gora wî ye ez çûm wê derê min got divê ez herim. Yanî çûm ser tirba Memozîn wa jî û ew jî yanî li wê derê bû bi rastî min hakî ew wilo hate bîra min. Hezar rehme li gora wa bê li Te te nîv te nîv hec kiriye demek. Herê. Her bijî. Navê ew ew heca me ne. Bêguman. Belê wala tu rast bêje hejar wellahî ez wê zanim yanî rehmetiya Ebdo sedê strana çêkirine sedê stranê herî hemî bijartî û nav û deng in jî mixabin û gelek hunermend dibêje lê mixabin navê wî nabêjin. Mamoste Hewas Mehmûd gelek ser çava hatî dibêje mêvana we gelekî gelekî balkêş e, gelekî cihê serbilindayiyê ye. Belê ev e du cara, cara digot deng nexweş e, ser çava hemî hatin. Hûn hemî jî bi xêr û silamet û em gelek şad bin vê şopandina we ji vê xeleka me re. Di vir de di pirsek wekî belê kerem kir. دقه دانية الله يرحمه اموات صح مق... يعني بله. او الجزيرة بوطانة معناها خو از راستم يعني بله چون بله ودره چون بله سر الوره. براوي هكي فجم باس سوزا. ترسمنا يعني خبر نراست بي يعني او جهگو از چون ترسمنا نراست بي درسته. يعني آره. Tamam durist e eyn tu çûyî birê xwe û û ez xêrhatina te ji hecê dikim yani. Ew jî û Melayê Cizîrî û Memûzîn. Sağ be gelek spas. Rastî belê. Di pirsek vê de bala mirov dikişîne gelo meselen car cara mirov stranekî bi grûpekî muzîkê re çêdike gelek gelek enstrûmant hene lê xweşiya stranê ruhê stranê nayîne ew grûp ew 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 enstrûmentê gelek. Ew çima dibe vê dibêjim. Bi rastî wê rojê ez û Nuha jî ser vê meselê şixilî. Me axift di vêr de te berî demekî stranek bi tembûrê li mala xwe gotibî. Yanî mirov ser sosyal medya dît ser Facebookê wa bêhtirî 15 hezar kes temaşe kiribên yanî. Tembûrê tenê. Gelo tu dibînê merc e, şert e ino stran levê grûpê re bê heta serketî bê an an na? Ebeden na. Ji me re binirxîne. Kerem. Dimîne dimîne ser yê stranbêj eger yanî bikarê hestê xwe û bi deng û bi edaekî xweş û hest yanî bi gotina re jî û bi muzîkê re jî xweşik bêne ziman xweşik bigihêne dilê ê guh û dil yanî bi hev re wê çaxê yanî bi ser dikevî. Ez bera ku yanî dengekî mesela nikarê bigihêne yan eda nexweş be yan bera muzîkeke bera orkestrak pê re bê nagihê yanî. Belê. Ya û gelek cara jî yanî Stranek haya bi aleteke tenê. Ew bi xwe deng bi xwe yanî qirik. Ew bi xwe îtîbar bê amûrek yanî. Ew bi xwe weke aletekî ye. Dêje her alet jî ku tu xweşik bi kar bîne. Dibîne ser dengê te tu xweşik bi kar bîne ser ew kesê ku bi te re ku profesyonel bê. Ew ew zanibin hevdu bixwinî yanî. Wê çaxê Rast e. Vir karmendê me dibêjin sê çar deqê we mane. Min yek zêde kir ew xwe sê deqe min yek diavê ser. Em jî dikarin heq mafê xwe bi kar bînin ha. Tu ji me re stranekî bêje û em ê paşê xatirê xwe bixwazin. Tu çi dibêjî? Hin pirsê me xilas nebîne. Erda, Erdogan çûye ez nizanim çûye ku Aha. Dema Erdogan Erdogan gelkî zulmê me dike ha. Sistemkarî ne me. Baş e sekiniye wî li cihekî sekiniye saetekê. Ene mala wî ava wala. Dikana xwe me pirsek dî bikin Erdogan heta me dixwe stranekî yan jî tu dixwazê em bila ji me re klîpekî deynin ser tu çi dibêjî ha klîp dirêj e wala. Klîp dirêj e belkî. Dikamê pirsê bikin heta Erdogan hatî. Tamam. Baş e. Yan jî em ê xatira bixwazin, pirsim xatira jî bixwazin Erdogan neyê. Çê dibe? Erdogan? Belê. Delîvek teng da Erdogan ji me bar kir. Ah, va, va, va mamoste Nihad gotiye ev çi belaya bera bistrêne. Strana ya min e. Dika tu zanî be Erdogan hat. Ev çi belaya. Ez dixwazim Betiba bibore bibore min gotina te bi şekir birî. Ez dixwazim eger em xatir bixwazin ez em straneke min çêkiriye min em got min got halatin yanî ez hewqasî min astengî kişandin ew halo ev strana ez dixwazim ya min e gotin û awaz ez dixwazim diyarî temaşevana bikim. Her bijî. Ji me re hewl bide, hewl bide piçkî gelkî dirêj neke ji ber ji ber wext. Na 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 du parçe tenê na sê. Tu zanî. Em gelek şad bin. Tabii min Ez hêvîdar im em mêvan sivik bûn ser we. Bejber em ketine hemî mala de yanî. Wala her bijî. Gelek şad bûm hatina te rastî. Ez wan temaşevan jî gelek kêfxweş dibin. Gelek spas. Tamam. Wey 100 carî deng li dinê vê û destê we sax û dengê te. Te vê êvarê rastî em gelek gelek dewlemend kirin. Te biharîk ser me de anî û nava çilê zivistanê de. Saeta te xweş, ez gelek kêfxweş bûm bi hatina te. Tu gotina dawî çi dibêjî ji temaşevanê me re? Ji bo hevalê me, me hinekî ji hudûd derbas kir sînor. Ez eger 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 di deqa tenê an deqek hebe ez ê vê vê gotinê bêjim. Belê kerem kir. Me yek kul di dilê min de yanî ez dixwazim miletê me em tim û dayîm yanî يعني ام تربية بنا يعني الفرد في خدمة الجماعة. Kesek di xidmeta ferd de tune ye. Ez dixwazim em zarokê xwe xwedî derkevin. Zarokê me li vir hetanî ku em yanî ez mamoste me li vê derê yanî ez mamosta zarokê biçûk im. Min 11 kitêb xwendin bes çawa tu zarokekî amade dikê ji bo pêşerojê pêşeroja wî nakê û ew karê îtîmad ser nefsa xwe bikê. Her serê 15 roja em civînekê çê dikin em her zarokekî bi nefsa wî nakê yanî em dimeyzênin heş çi dikê ev zaroka ha çi mewhîbê wî hene çi taqatê wî hene yanî yek bi yek ev zarokê herekê tu wînakê bizreke xwe şik diçênê em dixwazin bera zarokê me ne weke me tiştê ku me dît bera ewna nebînin bera yanî em guh bidine zarokê xwe yanî esasê civaka me ji xwe zarok in yê ku nihakê ji pêşerojê re tu wa amade bikê ji pêşeroja me re bes ev tenê bo min dixwest ez vê bêjim. Her bijî ji te re, her bijî gotina te gelek durist bî, gotinekî zanistî bî, ilmî bî. Kerem ke. Ji hezkirina muzîkê diya min geh ji muzîkê dike û hingê di xwîna wê de derdikeve dimeşe yanî ez çêbûm. Ez te re bêjim heke ne ji ber diya min ba ne ji hezkirina ji muzîkê re ba ew wel deng min hez kir di dinyayê de dengê muzîkê dengê xweş yanî hişko çavê min ser vê dinyayê ser vî çitî vebê Diya min bû Xwedê te ji me re bihêle taban. Wey her bijî. Va ez jî ez jî tişkî dibî ji te re bêjim Erdogan. Gerek e tu guhê xwe nedê muzîka dinyayê. Hema li mal de bila dengê diya te werê bes e. Bila dengê Recep Cem me tiştekî gelkî mezin e diya. Walla her bijî ji te û diya te re saeta wê xweş. Gelek spas gelek spas bo we teva. Ew em jî wek dibêjin bi navê Peyv TV Gotina xwe ya dawî em jî bêjin bi navê kanala Peyv TV û bi navê xwe taybet bi xêrhatina te dikim gelek spasiyê te dikim spasdarê hatina te ne û hêvî me ku em carê din xweştir di hev bibînin û ya di duwê jî di spasiyekî gelekî germ gelek spasiyên germ ji temaşevanê heta niha du saet e du saet û çend deqe me dişopînin û bi me re ne û moral dine me Em gelek spasiya wa jî dikin. Belê bînerên hêja û xoşvî heta xelekek dîtir, xelekê nûtir piştî heftiyeke dî yan em ê binêrin ka çawa ye. Heftiyek dî yan du heftiyê dî ye û bimînin di xêr û xweşiyê de û nava gula de razin êvar baş, şev baş. Gelek spas Patrîo. Baş.